Hebû tune bû. Heft heb qîzê me mitirp hebûn. Her roj tê çona gerrê. Her wî malê, her wî malê, her wî malê qismetê xwe dixwestin. Hêverê çon malê dixwarin serê şeveqê dîsa tê. Her wî gundê û her wî gundê û her wî şehrê ji xwe re tê bigeriyane. Yê rojkî gihîştin hev û dû çon heta nîvê rê. Ayşê got êdî ez biqmîş bûm ji vî halê. Nikarim êdî dewam bikim. Wala ez ê bisekinim. Hêdî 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 piyê xwe giran kir giran kir giran kir heval mevalî tev çon dûr bûn. Got ez ê li siyê vî qesrê rûnê. Helbet tê verê xwe yî were. Tê derî ji min re veke belkî rehmê Xwedê bikeve dilê wî ez îşev mêvanê wan bim serê şeveqê çike ez ê bi ku biherim. Lo ji xwe re rûnişt ber siyê ji xwe re me ser darikeke li da ser dîwarê ve xerpişan xerpişan ew ku dî derî vebû. Derî vebû keta hundirû û keta hundirû wî şeqê nêre wî şeqê nêre derî dibê çîr û tê girtin dîsa. Ay vî şeqê ay vî şeqê ay vî şeqê dibê lazim em hundirû. Wala dikeve hundirû fekira ta qesra. Sa xweş e sa xweş e sa xweş e vî şeqê çi wî şeqê çi wî şeqê çi werhasilê wî deng tê. Deng tê pey wî dengê diçe ku va heft heft qîz li wê hene. Heft heft qîz li wê hene. Va diçe ba wan. Diçe ba wan. Bi xêr hatî, tu kî, tu kî nînî. Dibê las Ayşê kî ji te re derî vekir, te çawa ket te andiro. Dibê wila ez rûniştim ber siyê. Min sebrê min nas darka xwe min jî bi dîwarê da hew ku min dî derî vebû. Ku derî vebû ez ketim hundir. Ê dibên çi dixwazî dibê wila tişt naxwazim îşev. Hûn min dihewînin. Ez ê bimînim li vir. Şebeqê ez ê herim. Ê dibên tamam. Em ê herin ji Ehmed Beg re bêjin. Dibê hûn çi dikin be dibê em hizmetçiyê Ehmed Beg in. Lê tamam wala qîşkî ji wan diçe Ehmed Beg Ehmed Beg ha dibê wala qîşkî wisa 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 hat ketiye hundir. Ew jî radibe tayde bi wan re. Çawa we wî dixiste hundir û we bê min çawa wî dixiste hundir û çawa we derî jê re vedikir dibê wala me derî jê re venekiriye. Ew ku me dê li hundir bûye. Ê dibê hûn ji çî re pe li vir in. Hûn enik xizmet dikin, hûn enik fetkirin malê min. Dibê wilo ew ku me dî derket ba me. Ê dibê gazî bike bila were vir. Nav min çend bê Eyşê here. Ahmed got beg gotiye bila were ba min. Şebe Ahmed beg selam aleyk aleykum selam wala gorûnê. Û navê te çi bi navê min Eyşê got Eyşê xêr e. Ji ku hatî, ji ku nehatî, kî, kî nînî, kî te anî. Dibê hal û meselê min ev e wila. Ku kanê me mitirbe û her roj em ger digerin qismetê xwe ji xelqê em distînin û tên dixwin û şeveqê dîsa radibin diçin. Ê got çima hatî vir gola êdî biqmêj bûm ji vî heyatê. Û nikarim êdî aciz bûm. Got wila û heft heft em bi hev re bûn qîz. Û êdî min ji wan qetiya êdî êdî ew dûr bûn min ji wan qetiya rûnişt ber vî qesrê. Û min got elbet ez ê li vir bim heta êvarê êvarê elbet tê xwe yê vê qesrê were. Rehmê Xwedê belkî bikeve dilê wî ji min re derî veke îşev mêvanî wî bim serê şeveqê ez ê herim mala xwe. Ê got tu li vir dixwazî li vir bimînî? Berê wele ku min dihêlin dimînim. Got temam. Li vir be. Rava gaziyê wanê dinan dike divê ew jî bila Eyşê jî bi ewe be. Bi Eyşê jî delal e, delal e, delal e, delal e dilê Ehmed Bekir dilik neş heft dilan ketê. Ew jî dibên tamam lê ba me be. Werhasilî rojek di du sisê mêra Eyşê Eyşê sa bi aqil, sa jêhatî, sa zana, sa efendî. Bi rojkî dibê Eyşê were odê min. Biçe odê dibê Eyşê ha. Dibê Eyşê wala ku tu min qebûl bikî min te qebûl kiriye. Dibê çawa dibê yanî em ê bi hev re bizewicin. Dibê tamam min jî te qebûl kir. Radibin bi hev re zewicin û rojkî û di du sisê û hasilê wî Ehmed Beg lê dime tira fetkireyê dibê hal wezîfê wî hal hereketê wî ez hîn bibim. Ê rojek di dosê zê şeveqê radibe dikînan datîne wî kulekê, yek datîne wî kulekê, yek datîne wî kulekê. Tûrkik digire bi destê xwe dibê çi ber wî kulekê dibê ka geştê min, çi ber wî kulekê dibê ka geştê min, çi ber wî kulekê ka geştê min, ka geştê min. Wir hasilî Ehmed Beg fetkirê, fetkirê, feta lê pê ve ye, lê pê ve ye, wisa pê şêrîn e, wisa pê ew ke ku ji dilê neyê wê berda. Ya Rabbî ez ça bikim dibê. Wellahî exlaqê xwe terk nake. Vî xweşiyê, vî kêfê, vî sefayê, heft heb xizmetçiyê wî û de de dîse bîrê wî li wezîfê wî li hereketê wî ji ew kê girt. Bi rojkî rûnir dibê Eyşê dibê ha dibê Eyşê qız qereç xatun olmaz. Dibê ne demek e dibê wela te Vî xweşiyê, vî kêfê, vî sefayê heft heb xizmetçiyê te ez Ehmed be min zû zû xelqê qayîl nedibû. Îro tu hatî ketî derê min, min te qebûl kir, min te re zewicî. Geleke tu exlaqê xwe bîr bikî, xuyê xwe bîr bikî, terk bikî dî. Werî ser exlaqê min. Ê got bêle tişte veşêrin ji Xwedê nayê veşartin. Wellahî nizanim. Ez jî zanim. Ev halê min û halê dinê nabe yek. Îro wela ez zaf bêrî kirim. Qet cî naqedînim. Dindiro ez bûm hepsçî. Ez nikarim. Ê got tamam. Ku nikaribî ez ji xwe re tu ji xwe re. Got tamam. Ê got te wê xeberê ji min re nego. Got çê xeber te got qis qereç qis qereç xatûn olmaz. Min wî fehm nekir. Ê got fere tu mitirb bûyî te aciz bû ji wezîfê xwe. Te nikaribû wî wezîfê hereket bikire, te bi xwe got aciz bûm û filan û bêvan. Min te xiste vê xweşiyê, vî kêfê, vî sefayê. Her tişt çi dixwazî ber te. Ê her şev vex radibûm fetkirim ku dîsa eynî gir digerî. Hel wê digerî dibê ke geştê min, hel wê digerî ke geştê min, hel wê digerî ke geştê min. Ê got ê me jî ku kenê me em vê qebûl nakin. Û qis qereç xatûn olmaz. Min te xatûn kir ê dîsa jî eynî mitirbiyê xwe diajoyî. Eynî hereketê mitirbiyê xwe dikî. Wellahî me jî em xwe qebûl nakin. Jêkî min te kir xatûn jî dîsa tu dibê ne gele mitirb bim. Madem wisa qis qereç xatûn olmaz. Ev e. Got tamam min qebûl kir wisa ne rast e. Wila kêfê min şûne û heyatê min şûne û taybî min çî bixwesta ji Xwedê li vî zêdetir Xwedê êdî qebûl nake. Rojkê gotinê devê pencerê fetkire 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 dibê xwezî bê ger heft heft hevalên dîsa bihatane borîne çoye bigihîşta wan çiqas derve xweş e. Divê ez hepisçî me bim biro de. Bêhnê min dernayo, hedanê min nayo. Ez min bi rodan kam bisekinim welhasilî wan Ehmed Beg guhdariyê dike. Kova wisa dibêje dibê wela ev ji min re nabejin. Rabû Eyşê got were. Rabû çû paya xwarê bûn derî jê re vekir û Eyşê çû Mîrza Mihemed hat rûnişt şûnê xwe. Ê çû gihîşt heval mevalê xwe dîsa. Eynî wî gerrê wî westandinê wî wî hereketê wî ew kê dîsa dewam kir û heval mevalê jê pirsî li kû bû li kû bû li kû bû wela hal û meselê ez aciz bûbim ji vî wezîfê. Ji vî gerrê ji vî rezîliyê aciz bûbim got min jî min got wela êdî ez nikarim bigerrim heta kingê ez ê bigerrim. Min piyê xwe giran kir, giran kir, giran kir we dûr bû ji min û got min çû rûnişt ber siyê wê qesrê. Ew êdî ji malê xwe re anlatmîş dike. Û got min jî wisa bi dîwarê rês û ketim hundiro, ketim hundiro ku hundiro çi ye ew ê. Çi ji Xwedê bixwazî li wê heye û heft heb xizmetçiyê Ehmed Beg hebûn û em bi hev re zewicîn û dîsa Kirre kirrê gerrê ji min re dihat. Got nabêje Ehmed Beg jî li min guhdarî dike her roj. Radibim berûy pencerê berûy pencerê ka geştêm ka geştêm ka geştêm rojkê Ehmed Beg got Eyşê got min got ha. Got qız qereç xatun olmaz. Gola ser wî avê got rabû mezheb û do qetiye. Êdî heval mevalê gotin wî xwezî min bûwe. Wela xwezî min bûwe. Rabûn tev çûn ber qesrê û bi dîwarê lêstin û berhişandin û çî kirin derî ji wan re venebû. Ê got halê min jî ev bû. Got hûn herin jî hûn ê jî wekê min dagerin. Çimkî got kenê me ev e, min kem dibijê merda. Çîrokê min xila, çîrokê min çû nav dehl û deviya, rehme li dê û bavê me hemiya. Asiye kapat artık. Kapat bitti.